Selav rêz hevalên hêja. Ez bir Mihemed. Îro ez bi karajaneke mezin destpêka projeyeka nû bi we re parve dikim. Xêr hatin ser kanala Kanada Kurdîştî. Armancıya me ya sereke li wir ev e ku em bibin pira peyvendiya di navbera çanda xwe ya dewlemend û jiyana li Kanadayê da. Em dixwazin dengê civaka xwe bigihînin her derê. Serkeftinên her parve bikin û li ser pirsgirêkên xwe biaxivin. Li ser vê kanalê hûn ê rastî van mijaran bên. Hevpeyvên, çandûhuner, nûçe û agahî, aborî. Heke hûn dixwazin piştgiriyê bidin vê projeyê, bû jî vîdyoyên me yên nû bêpar nemînin. Niha abone bibin û zengilek bitikinin. Şîrovê û ramanîn wê ji bo me gelek girîng in. Em bi hev re mezin dibin. Heta vîdyoyê din bimînin di xêr û xeşiye.